Demsala durûna giya li deverê Colemêrgê dest pê kir. Palew gundî sibehê zû ji bo ajalên xwe giyayan kom dikin. Li aliyê navçeya Geverê li gundê Sînava jî xelk bi tirpanan giyayan dudurûn. Gundî ewlê tirpanên xwe tûj dikin, dûvre bi 2 mîtro navberê bi yek ahengê dest bi durûnê dikin. Li aliyek kilamên xwe distirên, li aliyekî ve jî karên dapîr û bapîrên xwe dikin. خودی بوده بیشم اول دوری با پیران اتانیکه امی ویه امی خبات کن یعنی ام بوده بیشم چا بیشم با پیری ما او شولی کره بابی ما جی کره ام جیت یان پشت دوری 15 سال برن ها او iş makine derkatına, diyatör derkatına, figaro derkatına yani ampiçek ve zoologi derkatına ya tırpanı. Xelkên vê gundî dibêjin karekî zehmet e, lêbûyê wekî karek kevneşop. Zarok û gencên nifşên nû jî li aliyekê dixwazin li dibistanê de bixwînin, li aliyekê jî dixwazin alîkariya malbata xwe bikin. Xeda çima maytebî. Dilê me xwendinê nebû. Xwedê me has neke bixînim. Min ev jûra tercîh kir. An çima senê de me puan helana ege kam xwe biçîne arazê bîne tiştek. Am çûna eskaya der rojam hana, der rojam hana se îşê xwe emelê xwe dê emelê em dikin heta midîn. Yani zehmet e helala zehmet e. Çima ekonomikê zor bûy, em neşin xwe tiştekê kerîn, ne rînib kerîn, ne alib kerîn. موضوع تيجا 25 مليون علي خدي الدنيا هو اللي تعمل شيء شبكة أنا شرابنا Pale amaca pê dikin ku bi pêşketina teknolojiyê xelk êdin tirpanan bikarnaynin. Tirpanên li ser motora derketine hene. Bi wan giya dudurûn û karê xwe sivik dikin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, navçeya Gewer, Colemêrg.